Godar û şopînerên Rêbaz News li go ji bo şopandina raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya meha Sibata 2021ê me mêvandariya Beşar Emîn endamê Polîtbirûa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye niha ji bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bawekî zingindî li gel me ye. Mamosta Beşar tu bi xêr hatî. Mamosta Beşar di raporta we ya siyasî de we gotiye ji ber binpêkirinên PYD ku beşê mezin e di PNK'ê de lêdwanên serkirdeyê wê li dijî Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê her wiha li dijî pêşmergeyên roj kiryarên şewitandina baregehan danûstandinên kurdî-kurdî hatine rawestandin. Li gorî zanyariyên Rêbaz News berî çend rojan we rûniştinek li gel Amerîkiyan jî kiriye. Gelo ev rûniştina we wê bandoreke wê hebe ku danûstandin dubare berdewam bibin? Silav û rêz ji we re û ji guhdarê we re û karmendê we re. Bi rastî jî wek hûn tev dizanin yanî ji meha diha de ev şixul nav me wan sekinîn, mufawudat sekinîn û anha jî yanî wê çaxê bi rastî sebebin mueyen hebûn yanî Raîl Amerîkî ne mewcûd bû, tiştê xwe biriyabûn, hevalî me jî karê wan hebû derketin ji derve. Lê ez hêlek ji wextê din nêzîkî demê dest bi karê xwe bikin carek din. Ewan ev kiryarê wek ku kirin kirî ana di raportê jî hatiye ev kiryarê hana kirin. Ev kiryare tev dijî em îtîbar dikin rev bi rastî ji istihqaqê merhelê, qonaxê, qonax tişna ji me dixwazî yek rêziya Kurd der Êma wek encûmen, wek partiye em pê re ne heta tarî û em tişkê stratejî û em dehê cara jî dubare kiriye me gotiye em xwedî helwest in, helwesta me jî rêziya Kurd ev e, ev e, ev îre. Bi nisbetî ka em ê em ê bibe ya nebe rastî jî berî niha berî pêlekê civat bi me jî rû wan jî bû. Nêzîkana civatek din jî bû ev ev sefîrê nuh ê Amerîkî ev David David Branstein ev rûniştine kir bi hevalê me re û hevalê me ew tiştê dixwestin bêjin gotin weke mana ji texilîn û tiştê lazim jî kin û wan jî xwest bêjin bi rastî jî gotin got meselê heta pirsîn numa meselê meselê ev hatina herî ra çi tesîrê me gotina eleqa me jê tune ew vê meselê mezin dikin ew anha vê hatina herîrî tedxîn dikin û ku wek ke'eno li hiceta li zerai'a digerin bes ji bona ke'eno nesfa mufawedata bide. Em di meselê îtîlafê de em berê tê de ne, em ji îtîlafê derneketine. Bixwazin me bibîn wê me bibînin, li Kurdistanê li kî derê wê me bibîn wek encûmen. Herêma Kurdistanê wek hikûmet wek dewletekê îro eleqeyê wan têkiliyê wan hene. Dûr wextê hatine Ew hatine tişta bikin, tebrîrata bikin ji xwe re kêmanî yanî ka meselê xwe yanî ew Herîrî hatiye inu bê ji tiştê ser me hatine gotin me nekirine û tişt jê jî ev in mewaqifê me. Mamosta Beşar, li gor li gor rûniştina Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi Amerîkiyan ve kirî, di nerîna te de wê bandoreke xwe hebe ku ev danûstandin berdewam bin yan na? Min ev bersiv dixwest. Wele ma piştî Newrozê bi tekîd bes wê bi wan re jî rûnên ekî ji me re gotin ji hevalê me re gotin ku em ê bi wan re jî rûnên wê bi wan re jî rûnên û piştî Newrozê û ew Amerîkî dixwazin bi çi rengî bê gi her du her du şand bi hev rûnên. Divê heger her du şand bi hev rûnenên mufawedat çênabin. Yanî heger her du şand bi hev rûnenên wê zehmetî hebin wê ka bê çi bikin. Divê Yanî divê divê mexrecek hebe. Û di baweriya me de bi nisbetî me bi nisbetî me yanî ême em em dixwazin ji wan ino em ji Amerîkana demanat hebin. Çi ji Amerîkana çi jî Mezlûm berêz Mezlûm demanat hebin ino ev mesele wê ev kar xweşik bibî yanî ne wek berê bên nesiv bikin û bên nizam çi bikin bên nizam çi bikin yanî demanat hebin ji bona berdewamkirina vî karî. Baş e. Mamoste Beşar, ez dixwazim behsa seredana Şanda Tîlafa Niştimaniya Opozisyona Sûriyê bo Herêma Kurdistanê bikim ku Encûmena Niştimaniya Kurdî jî beşek e ji Tîlafê. Li gor ofîsên medyayî yên Serok Mesûd Barzanî û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di vê seredanê de di van civînê ku hatî encamdan rewşa deverên Efrîn, Girê Spî, Serêkaniyê, binpêkirinên grûpên çekdar hatine gengeşekirin û ev seredan bi giringî lê hatiye temaşekirin yan bêjin şopandin. Em bêjin ev seredan ji bo Herêma Kurdistanê tiştê ku hatine gengeşekirin tu çawa dinirxînê Mamoste Beşar? Ez dibînim ez dibînim hatin yani tiştekê ebeden ebeden yani normal yani. Tebîî yanî no yanî wextê hatine em wek me bibîn wek meclis em em beşeke ji îtîlafê bixwaze Herêma Kurdistanê bibîne ew wek dewletekê wek hikûmetekê kar wan bibîne nerînê wan û ew jî ji wan ew zanin jî mewqifê herêmê ji me re bi nisbetî me encûmen yanî giring e heta tarî û ew pê zanin jî no ev herêm em xasan encûmena me û herêm Yanî wek bê wehdet hal heyî û ev yanî wextê tê dibînin bi rastî jî ev fitrak. Ez nabêjim belkî Herîrî jî ji xwe re ji nahîkê karekî siyasî dike û wela bi xwendî dibê me bibîne em dibin muşkîlak ji bi nav me wan de belkî ew ana ne razî ne ji guftugoya me û ji mufawidatê me lê ême em di vî rengî de ne em dibînin ême em ê bi Herîrî re jî rûnên û Herîrî bi Herêmê re jî rûnê û ême vê mufawidatê û me berê ji wan gotî em Mufawidat dikin ji wan re yek rêziyek neçê bikin. Ez bêjim ez bêjim ewan propagandak çêkir partê me yî PYD propagandak elamî çêkirin ji bona ji bo bacak elamî çêkirin ji bona bêtir birevin ji bêtir bike zerîa ji bona nehêlin em berdewam bikin kar bi hev re. Lê ême ji alî me de wek encûmen ji alî me de heta herêm herêmê muwaceha muwaceha wefdê wan kira Herîrî got ev tiştê dibin li Efrînê ev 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 li derê dibin bi serê kan li derê han em van mesela qebûl nakin ev her ser me giran e divê hûn van mesela li ewan mewqifê mewqifê wefdê wan daîf bû li cem li cem herêmê li cem me heta mewqifê wan daîf bû. Ev cemaet, ev cemaet dixwazin dibê çima we ew istiqbal bikin, ji me dibê çima hûn îtîlaf dikin, ji me em jo em ciwan dibêjin me veya we qebûl kiriye we kiriye mufawada em ketine mufawadat nek ino wela em di mufawadatan de bêg ev nuqta hanê li ser bê sekinandin. Îro tu ji me dibê bê werg ille tê ya tê jê ji îtîlafê derkevî ya em bi te nakin û ev ême wextê em îtîlafê dibînin wextê herêm îtîlafê dibîne Em mualeca wed'ê kurdî dikin çi di serê Kehdiyê, çi di Girê Spî de, çi di Efrînê de, bi şeklekî taybet di Efrînê de. Em dixwazin ev binpêkirinê gidibin, ev tiştê gidibin, çi ji wan bi çi ji tirkan em karibin em û wan bi hev re rolekê em karibin ev meselana yan em nehêlin yan kêmanî em sivik bikin ser miletê xwe di wa ciyan. Baş e mamoste Beşar. Heta tarî normal. Belê kerem ke. Got heta tarî tebîî ye ev tiştê hana e. Baş e. Mamoste Beşar di nerîna te de ji ber çi PYD û partiyên PNK'ê êrîşî vê serdanê dikin? Ez dibêjim wek min got dikin hicet dikin zerîa ji xwe re ji we bêtir ji istihqaqata birevin. Yanî yanî ew berê jî keza car Herîrî hatî û xeynî Herîrî û reîsê berê jî îtîlafê hatî herêmê û û em ew zanin em mumesilînê me rojane wan dibînin û em dibînin. Û karê me bi hev re heye û tiştê me bi hev dir hene, ew vê xweşik zanin. Çima di îro de ew jî vê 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 decahanê çê dikin? Ew ya baweriya me de ji istihqaqatê merheleyê direvin, ji ji meseleyê kurdî ew nav ana ev ez bawerim tesîrek çûna wan î cem nîzamê tê de hebe. Çûne cem nîzam, berî niha nîzam yanî Çavê xwe digirt dixwest no yekrêzî çêbin ji wan herin cem wan. Wextê dibînin riayeta Amerîkiyê nîzam naxwazin nîzam û hinekî wan têkiliya wan ji nîzam qut nebûne û anha jî wefdê wan derin cem nîzam û dîtin û gotinê wan bi nîzam re hene. Ez dibêjim yanî ne dûr e di bin dext û tesîra nîzam de be û her wiha Qendîl jî wayî Qendîl jî wayî niha ana girêdane bi dûr ev mesela yanî mesela Qendîlê û ana tewacuda PKK li Kurdistanê ka ji bo çi yaxî Ka ji bo çi tewacuda PKK li Kurdistanê? Ka çi dike? Ma anha herêma herêma Kurdistanê çûye erdê Kurdistana Tirkî û kar bedêla wan tişt. Yanî ez nizanim çima ew van meselana ji xwe re helal dibînin û dibînin jî no lazim û tim wek wan bin ez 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 ecêmayî min yanî ev ê bi rastî jî seklek divê û divê bi xurtî jî Û hevalê me jî Amerîkana got elo bi xurtî jî ev mesele sekin ser çê bibe, bera di meselê ber tedexulê nekin êk em ew dixwazin em mufawdata bi serî bikin, em yek helwestê yek rêziyê çêkin em ê bikin, lê bi vî rengêk ew dikin ana dibere em vê qebûl nakin bi çi rengî li ser we dikevin. Mamoste Beşar di di çend lêdwanên Doktor Nasir Herîrî de em bêjin Serokê Şanda Tîlafê de Çend cara ragihand got em pkk qebûl nakin Rojavayê Kurdistanê. Gelo ew ragihandina wî sedem e ku PYD ev şerê yanî em bêjin medyayî li dijî seredana wê kiriye bo Herêma Kurdistanê? Ev ya ne metleba Herîrî tenê. A me jî em dibêjin PYD aniha PYD wextê. eşkere bike yan jî wextê bê kar bike ser esasê têkiliyê wan, tewcîhatê wan ne ji PKK'ê ye. Ev heye wek em nabê şert bes wek daxwazek me jî daxwazek me jî ji wan ne a ne a Herîrî ye û ne a filan tenê ye a me jî ji wan in wextê têkiliyê wan nemîn PKK. Ji ber PKK heta cem Amerîkana têkiliya wan PKK re ne cihê dûr e. Heta ji cem Amerîkana ji wan gotinê kewadirê ê PKK ew kadro çi ji wê dibêje ê ji ji Qendîl mutewacid in li Li Kurdistana Sûriye divê evana derkevin û wan qebûl kirî yanî wan qebûl kirî evana derkevin. Ême û a me û a Herîrî û a vana tevdê meselê ji bona îtîbaratî maye sibe Herîrî bixwaze bixwaze helekê di Efrîn de bike fereden qebûl nake teslîmî PKK bike qebûl nabe teslîmî wan kewadirê PKK yê çi li cem wî Nerîna wî û li cem me jî li vê derê û cem Amerîkana jî evana dêne. Lîzanek eva hanî Herîrî ez ne dîfe'ê ber Herîrî dikim. Eva hanî Herîrî em jî pê re ne û Amerîkan jî pê re ne û em tev illa ew nîzam na. Ew dixwazin ge evana evana serkêşiyê bikin. Li cem me jî wextê PKK bê nayê qebûlkirin yanî yanî Amerîkan jî qebûl nakin. Û Amerîkana ev ji wan xwestî wan jî qebûl kiriye ev mesela hanî. Ji ber vê yekê ji bo çareserkirina Pêşerojê ji bo Efrîn bi xeynî Efrîn bê wextê ewana tewacûda wan tune bê îmkanî heyî hîwar bibe îmkanî heyî hîwar bibe heta bi PYD re û PYNKê re jî hîwar bibe ser esasê hilûl li bên danîn. Lê teslîmî PKKê bibe teslîmî kewadirê wan be ewaya li cem wan ne meqbûl e. Belê, gelek spas Beşar Emîn, endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku tu ji bajarê Hesekê mêvanên bûyî. Gelek spas mamosta.